Belê temaşevanên hêja niha jî em ê tev bi hevdû re rewşa meydanî û em ê bibînin ka bê ka xelk çi helwestê nîşan dide ji bo ku em vê yekê nas bikin ew ê Cîhan Roj ji bajarê Qamişloyê li gel me be nûçegihana Rojava TV Cîhan tu bi xêr hatî dem baş ka tu ji me re behsa rewşa dawiyê bike û sekna gelê me çi ye Tu yê çi bibêjî Cîhan em li gel te ne. Belê serkeft dem baş ji bo te jî ji bo hemî temaşevana. Ji xwe serkeft hemû her kes dizanê her kes jî temaşe dike. Bi rewşê ku hatî qewimandin, bûyerên ku hatine qewimandin li her du taxên me derheqî gelê me de Ji alî komkujiyên derheqî gel de hatine kirin, gelê me yî li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê, gelê ku li ber xwe dida bi awayekî domdar bê ku teslîmkariyê qebûl bikin, ji xwe me dît çawa ew komên çete yên girêdayî dewleta Tirk û him jî yê girêdayî hikûmeta demkî bi awayekî wehşî li ser her du taxan ve bi sedan debaban bi çekên giran jî êrîşekî hovane Li derheqî gelê me de anîn, derheqî zarokan de jî yanî bi rastî me dît dîmenên ji nexweşxaneyê yên hatine zarokên biçûk bûn di wê nexweşxaneyê de hewil dan ku canê xwe xelas bikin di nav dayikên xwe de lê mixabin ew çete bi hovîtiya wan êrîşekî dijwar bi ser derheqî wan zarokan de derheqî gelê me de anîn ji xwe me dît jî hêzên ewlekariya hundurîn bi berxwedaniyek û qehremantiyek mezin heya nuqta dawî li ber xwe dan û destanek bi xwîna xwe jî li wê derê nivîsandin. Bi rastî serkeft berxwedaniyek dîrokî bû, berxwedaniyek di dîrokê de hate nivîsandin. Wek gelek berxwedaniyên yên şoreşê Kurda de rabûne, lê bi taybet berxwedaniya Şêx Meqsûd di şeş heft rojan de bi rastî berxwedaniyek dîrokî ye, tu car nayê jibîrkirin. Wê her tim di dilê her Kurdekî de Lê bi dê qehremantiya ku Şehîd Ziyad dayî meşandin û rêhevalê wî jî di wê derê de bi rastî heya niha em dibînin şehadeta Şehîd Ziyad û hevrêyên wî komkujiyên derheqî gelê me li wê derê hatî kirin hêşt ku agirek di dilê her kurdekî de vêkevê. Heta niha Ev tişt em dibînin di nav çalakiyên tên lidarxistin di nav gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê ne tenê Kurdên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê lê hemû her çar aliyên Kurdistan him Kurdên me li Ewropa jî bi awayekî domdar di nav çalakiya de ne her tim li nav qada ne bi taybet ez bînim vir li ser herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi awayekî domdar bê ku bê rawestandin Bi şev û roj jî di nav qadan de ne çalakiyan li dar dixin, li kêlek wê daxuyaniya jî didin. Hemû gel li kêlek hev de dikeve qadan bi yek helwestî bang li dewletên navnetewî dikin, bang li Kurdên her çar parçê Kurdistanê dikin ku dengê wan bibe yek li hember van çeteyan şer bikin, nehêlin ku komkujî derheqî gelê Kurd de were kirin, nehêlin ku Paqijiya nijadî derheqî gelê Kurd de were kirin ji xwe me dît çawa di destpêkê de berê xwe dan Elewiyan, dûra berê xwe dan Durziya û ana jî berê xwe didin gelê Kurd. Bi rastî ev tişt êdî di nav gelê Kurd de nayê qebûlkirin. Gelê Kurd her tim rojane di nav berxwedaniyê de ne. Bi yek helwestê wek me got şermezar dikin vî tiştî. Heya niha di nav xelkê de çalakî berdewam in. Ji xwe îro zaten serî sibeha me berê xwe da bajarê Amûdê. Li Amûdê gel daketibû qadan, li kêlek wê hêzên ewlekariya hundirîn jî daketibû qadan, saziyên rêveberiya xweser pêkhateyên li wê derê jiyan dikin. Carek din van komkujiyana şermezar kirin. Xwestin ku komîteyên yên girêdayî komîteyên hiqûqî derbasî taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bibin. Tiştiyê bûyerên li wê derê hatine qewimandin, komkujiyên hatine qewimandin ji raya giştî re ragihînin. Ji xwe li kêlek wê Meclisa Jin a PYD'ê jî li wê derê jî daxuyanî da tê de komkujiyê derheqî gelê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de jî carek din şermezar kin. Wan jî jinên li wê derê jî wê bûyerê yê şehîd şermezar kirin çawa ku canê şehîd piştî şehîd dikeve ji jor davêjin erdê ji xwe ew şehîd neket erdê ket dilê her kurdekî de. Dilê Kurd hemû Kurdan li her çar parçeyê Kurdistanê Kurdê Ewropa bû goristanek ji bo wan şehîdan bi taybet wê şehîdên jin. Bi rastî helwesta gel ev e serkeft bi giştî ez dikarim vê bibêjim heya niha heya vê kêliyê gel ranewestiyaye gel her tim rojane di nav qada de heya ew komkojî werin ragihandin ji raya giştî re û ji bo girtîgehên ku di taxên Şêxmeqsûd jî hatine girtin werin berdan bi aramî û aşîtî bigihêjin nav gelê xwe ji xwe ji bo xelkê me yên taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê şervanên hêzên ewlekariya hundirîn di nexweşxaneya de li vê derê tedawiya xwe dibînin. Bi rastî moralê wan jî bilind e. Ajansa me yê Hawarê jî karîbûn xwe bigihanda wan, roportaj jî bi wan re çêkiriba. Me dît moralê wan çiqas bilind e û û behsa wê berxwedaniya dîrokî tê de dikirin di nav roportajên xwe de. Bi rastî em îro wek xelkên Bakur Rojhilatê Sûriyê em hêz û moral ji wan şervana digirin. Baş e, gelekî spas ji bo te Cîhan Roj tu ji bajarê Qamişloyê li gel me bûyî. Nûçegihana Rojava TV her bijî. Belê temaşevanên hêja em.